Dem baş binêrin hêja û Xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jovanê kevê tewerê me yê vê xelekê jin di navbera amargî û ketwarî de digel nivîsera hêja Hêlan Çiya. Mamoste tu gelekê bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas ji bo mêvandariya hewe û hewe ez hêjayî programê xwe kirim û şayîste dîtim. Destxweşiyeke taybet bername hewe dikim ku bernameyekê rewşenbîrî ye û pêşkeftin xwe di nava civakê de. Mamoste eger em destpêkê behsê peyva amargî bikin ango te bo çi meremê ev peyve bi kar anî yan jî çawa bi kar hatiye bi kar anîn di dîrokê de? Amargî peyveke em bi kurtî bêjin vegera azadiya dayîkê ye. Di wî çaxî jî de şaristaniyeta Somerî de ev peyve hate bikaranîn wekî destpêkek ji bo vejandina azadiya dayîkê û têkoşînek ji bo vegerandina wê azadiyê û wê serbexweyiyê û wê keda jê hatiye standin dîsa ve vejînin. Ew peyv jî peyveke giring e ku bibîte destpêkek ji bo şoreşê, ji bo komunên jinan ku xwe ser ava bikin û xwe rêkxistî bikin û hew ev rûke berdewam bin ku ev rûke jî sedan navên jinên Kurd hene navê dona Amargî, Rojavayê Kurdistanê û pakrewanên wan jî hene. Sit yanî te te boçî pena bo dîrokê kir. Yani te boçî wek dibêjin te waqe te pena vê nekir. Boçî tu zivriye ve. Giring e çunke bi taybetî di vî serdemî de em bêjî nifşê nû tiştekî ji dîrokê nizanîbin. Ji ber hindê jî ev rûke xwe nas naketin, yê şiyar nîne ne di ev rûke de ne di xwebûna xwe em bêjin dîrokî jî de. Weke Ocalan dipêşîtin em di destpêka dîrokê de veşartine û destpêka dîrokê jî di ev rome de veşartiye. Heta ku em dîroka xwe nas nekin em ev rûya xwe xwe ya xwe nas nakin hem wekî mirov hem wekî kurd hem wekî jin hem wekî civak. Sit yanî te jin û jiyan yanî wekî du têgeh wekî du mefhûm tu wekî nivîser tu çi girêdanî dibînî di navbera van her du têgehan de ango jin û jiyan çi eleqa pêk ve heye? Jine ya afirandina jiyanê diketim. Ango çawa yani? Ez Hez kem tu bi me şîro veke. Tamam e. Jina ya ku afirandina jiyanê diketim, jina perwerdê diketim, jina geşekirina jiyanê diketim. Jin bûye ku jiyan afirandî di destpêka dîrokê de mirovayetî afirandî ku ev mirovayetî em bêjinê jiyan, civakbûyîn avakî em bêjinê jiyan, jînge parastî em bêjinê jiyan, ajal parastî em bêjinê jiyan, giya û ev tiştê he hemî xweza taybet xwebûna xwezayê bû. Jiyan jin û jiyan du peyv in jê qut nabin ku di ev rûke de pitiriya lêkolîna û fêdekariya peyva jin û jiyan tê kirinê û fêdekarî ji bo wan her du peyva tê kirinê. Dîsa jî du peyv in ku ev rûke hatine qutkirin ji hev mirîne. Kê qut kiriye ji hev? Bo çi qut bûne ji hev? Desthilatgêrî. Em bêjin gelek desthilatgêrî hebû. Desthilatgêriyê em bêjin paşkeftî. Dema ku şoreş piştî ku xwezayî hatiye qutkirin, şoreş piştî civaka xwezayî serhildayî ji şoreşên olî bigire heta ku ev rûke em geştîne şoreşa kapîtalîzmê. Kapîtalîzmê jî sîstemeke sîstematîk e ku hemî hezên wê hemî berjewendiyê wê hindê dane ku mirov wekî robotek lê biketin civaka xwezayî ji nav nav bibetin û wek ku em dibînin ev rûke ji nav jî biriye. Sed Karl Marx dibêjî. Dibêjî heke tu te bivê azadiya civakekî binasî Azadiya jinê di wê civakê de binase ewilî. Wisa ye. Yanî yan jî bi helsengî ne. Tu heta çi radê tu yanî gel vê rayê mutefiqê yan jî yan. Ez dibêjim ez jî wekî Karl Marx dibêjim her civakê tu hez bikey helsengandina wê ya pêşkeftinê ya azadiyê bibîn temaşeyê jinê bike di aliyê civakî de bi di aliyê netewî de bi di aliyê olî de bîtin ekonomî, siyasî her helsengandineke bête kirinê. Çunke jin karê perwerdeyê diketin. Perwerde esasgirtiya jinê ye. Ev e keda wê ye, ev e berhemê wê ye ku perwerdeyê diketin û rêveberiya malê jî diketin. Yani karê zelamê nîne bi şûle? Ne, karê wî nîne. Karê wî nîne. Ne, çi ku di dîrokê de zelam rabûye bi karê nêçîrvaniyê karê ji derve kiriye. Lê jinê. Hem karê kedîkirina ajelan di nava mal de kiriye, derman çêkirîne, em bêjin xwedawend wekî dayîk kiriye ku hemî hem zarok lê kom dibûn, hem genc ciwan lê kom dibûn, hem jî heta mêr jî lê kom dibûn. Jina civakê perwerde dike de. Dema ku jineka paşkeftî bîtin, jineka bin sepandinê vebîtin, ew civak qet azad nabîtin. Di her civakekê sepandî hêtin wê dagîrker bîtin. Sit yanî netew meqseda te yan jî mebesta te ji vê ji vê vê gotarê yan jî vê vê pêşniyara te pirtûkê xwe de ji te wek amargî te diyar kiriye. Te xwestiye tu çi bêjî yani tu çi peyamê bigehênî vê komelgehê? Di nava pirtûka xwe de. Belê eh. Yekem tişt min xwestiye ku jin dîroka xwe nas bikin. Esas girtin ew e dîroka xwe nas bikin. Şiyar bibin, jinên mînak bibînin, bizan dê çawa jîn, xwe nas bikin, bizan dê ji bo çi jîn, ji bo çi hatîne, bo çî jin in, bo çî hatîne qutkirin ji mirovbûnê. Em dibêjîn mirov û jin. Gelek cara ev her du peyvê hatine gotin di gelek gotara de jin û mirov yê jêk hatîne qutkirin. Jin û mirov. Belê. Çawa yanî? Mînak. Gelek gotaran de hatine ez destnîşan nakim kal kî ve û kî ve. Jin ya kêm aqil kirî ku jin xudan kesayetêka kêm e, jin xudan cesedekê lawaz e. Aqlê jinê di kuşa wê de. Jin eger aborî bi rê ve betin de ew abor hête ji nav birin. Ne mafê jinê ye siyasetê biketin, mafê wê ye jor bi amana bişotin, mafê wê ye çavdêriya zarokî bi tenê biketin, mafê wê ye bibîte amîreka zarok bonê em bêjîn. Ji bona wê jî hem mirov hem giyandar jî xudanhêz e, hem mirov jî xudanhêz e. Lê ji ber ku jin kêm dîtiye di aliyê eqlî, di aliyê cesedî de ji mirova û ji bûnewerên dî cuda dikin. Eger ev rike gelek şoreş ser hildan, mînak şoreşa femînîzmê. Nûke em geştine şoreşa jineolojiyê ku Ocalanî ji feraxekê nehatiye ew jineolojiyê derxistiye. Femînîzm gelek fêdayî kir. Heta nûke jî hezaran jinên li derveyî welat em bêjin li Ewropa, Rojavayê. Femînîzm wekî têgeh yanî wekî nazariye. Belê. Gelek gelek fêdayî de ku heta ku şiyan dengê jinê bixine perlemanî, dengê jinê 23 salê bêxine di nava siyasetê de, aboriyê bêxine destê jinê bêjîn heke xwe çi nebîtin 40 salê. Dinyayeke qurbaniyê de femînîzmê. Ji bo çi tenê ku em jin weke maf, weke azadî nîşan bidin ku jin jî mirov e, jin jî di nava wê zincîreyê de bêjîn mirov û ajel û giya û heta dûmayke. Jin zindî ye, gelek gelek jî mezintir e ji wê ya ku dibêjin heta ku mirov e jî mezintir e. Ji ber ku jinê mirovayetî pêş xistibû, jinê xwarin dabîn kiribû. Set tu tu wekî îşaretê pê de polîtîk, ekonomîk, olî, civak yanî her êk ji wan ez hez dikim tu êkêke behsê va dike, va bike ka çi bandora van li ser azadiya jina Kurd heye yan jî jin giştî. Her tiştekî em behs bikin dîsa ve em polîtîkê vedigerin. Behsê polîtîk bikin ewil. Baş. Dema ku desthilat ji dayiksalariyê em bêjin çaxê dayiksalariyê hatiye standin, êdî siyaset, abor, civak her sîstemekê hatî di desthilata mêrî de hatiye. Hemî tişt ketine desthilata mêrî de. Êdî dema ku jinekê jin biçite di nava siyaset de. Belê, mêrzalî em bêjin. Dema ku êdî jin em bibîn ya çiye di nava siyasetê de. Em divê rasterast nebêjîn ne êdî rêja jinê zêde bû gehişte maf û azadiya xwe. Nexêr divêt em bizanîn ka ew jin di cewher de gehiştiye wêrê yan wekî keseka robot di jêr navê jin û demokrasiyet an bêjîn sosyalîzm yan bêjîn lîberal gehiştiye wê qonaxê. Em lazim e ew ê destnîşan bikin polîtîkê ka jin bi rastî jî bi zanabûna xwe bi cewherê xwe gehiştiye wê qonaxê. Heta nûke 23 sadê jinên cîhanê di nava siyasetê de ne. Desthilata polîtîkî ya destê mêra de. Sadê 23. Belê sadê 23 ya nava destê mêran de ku rastî jî vê cîhanê de aliyê polîtîkê de ku ev rike şoreş şoreşa polîtîkî ya birêve çîtan ya destê mêran de. Eger em bên qonaxa duê aborî, ev yeke aborî kapîtalîzm em bêjin. Çawa jin aborî bi rêve dibetin? Ez dibêjim gor nêrîna min eger ez rast bêjim du sadê jî jin neçûye di nav mijara aborî de. Vî çaxê serdam serdem de belê li gor nêrîna min. Çunke ev kapitaliya em dibînin jin bûne cihê reklamkirinê, bûne nimayişkar. Ew cihê li kar dikenît aborî her wekî amûrek te bi kar înan. Hezar karên dî em bêjin. Hêjta yanî ku Min bi xwe gelek seranca vê kir ka jin bûye xwedan aborê serbexwe yan ne. Nexêr nebûye. Eger biketin karekî aborî dîsa ve li jêr desthilata mêrekî diketin ya li jêr hizra mêrekî diketin ya li jêr keda mêrekî diketin ya li jêr maf û azadiya mêrekî diketin. Nizanîtin ku ew ya li jêr maf û azadiya kesekî dî diketin ku ew kes desthilata wê ya jê standî û keda wê ye dixwtin ne maf û azadiya wê ye. Negeştê maf û azadiyê dixwe. Eger em bihên. Behsê ol û civak. Belê. Hez kem şekî behsê olê bikin paşê biçin civak. Ez nizanim yanî ka Ol. çend pêxemberên mêr hatîne. Bes ji wan pêxemberên ku me dîtîn me xwandîn di nava pertokên olî de yên esmanî de navê çi jina pêxember nehatîne. Biwate û jî vedigerîtin bo meseleka mêrzaliyê. Bi rastî jî enî ev e ku dema desthilat ji destê jinê înaye derê êdî û jî bû şoreşek. Ew ew mêrê ku desthilat ji destê mêrî îne de. Dayika pêxembera jî. Ew ne esas e. Eger wisa bîtin jin dayika gerdûnî hemî ye eger em vê bikeyne pîver. Tamam, belê. Bes wekî dî ew ê ev rike rêbertiyê dikin ev ên ku bêjin civakî ew zîhniyeta hatiye avakirin ji zîhniyeta kê hatiye avakirin yan bêjin aîdeolojiya kê hatiye avakirin. Eh weke pêşeng. Em dîsa vedibêjin mêrzalî ye û her tiştekî hatiye gotin û hatiye nivîsandin û hatiye kirin dîsa vebû mêr ya zivrî nebû jinê zivrî ye. Di civakekî wekî civakê me yê kurdewarî de. Yanî axatî û begatî yan jî axa û bega çend kartêkirin li takê kurd kirine û bi taybet jina kurd. Bandoreka zêde axa û bega her ji kevin de heta nike ser mijara kurd û dewleta Kurdistanê bi giştî heye bandor. Paşkeftina wê, negehiştina wê di sîstemeke siyasî de, sîstemeke aborî yê civakî, yê fikirî, yê zihnî em bêjîn mijar ev e bûye ku kurd êdî zanayê me, rewşenbîrê me bûne şêx û mela û beg û axa. Bi rastî jî me ew kes belê me ew kesayetî neman. Êdî em geştine vê qonaxê ku ev bikin em ji her çar parça ji hemî aliyan ve hatine dagîrkirin dagîrkirin li jêr çi li jêr prensîpê paşkeftî yên dagîrkerin derdorên me ew jî dixwazin ku em wisa bîn bi rêya axa û bega xwe digehîne vê mebestê ya ku ew dixwazin. Axa û begê me jî Her tim genca bi kar tînin. Dema ji ber ku hêza pozîtîf ya ku em bêjîn enerjiyeka baş hey genc in. Dibêjin genc feqera pişta civakî ye. Bi rastî jî wê hêzê bi xweş wan genca werdigirin. Her gotineka bêjin em mezinên we ne lazim hîn guhdarî me bikin. Ev e jî zalbûneke ku civakî paş têxin ku em bêjin gencekî heye gelekî rewşenbîr e bes lazim e gotineka axayekî wergirîtin û li jêr karîgeriya wî bîtin. Bi rastî jî yanî ku ev riket hemî aliye de ku axa û bega gelek bandora xwe heye û ji ber wê mijarê jî ev rike em negihiştine çi destkefta hem mijara civakî de hem ya çandî de hemî aliye de. Sit yanî li gorî boçûna cenabê te yanî wekî dibêjin netew çawa bi rewşenbîrê xwe dibine netew? Belê. Tiştê ku netewî têr didin çand e, kultur e. Mijara me Kurdan jî wekî dîsa em bêjin dîrokê de em hatine qirkirin. Kulturê me yê ji nav birî, zimanê me bo pênc zarava hête Em bêjin beşbeşkirin pênc zarava ne. Ev rûke em ê şerî serava pênc zarava dikin. Ew zaravayê me jî temamî ne kurdî ne. Nîveka farisiya keftiye nav da, nîveka tirkiya nav da, nîveka erebiyê nav da. Nîvek gotinê heyn bêwate ne tu dê hizir dikî ev peybete ji kî ve îna ye em nizanîn. Ev rûke yanî zimanê me yê ji nav birî. Cil û berkê me yê kurdî yê bûye cil û berkek tenê bo rojanên ahengekê, dehwatekê, tiştekî wisa bête bi kar înan. Êdî em neçarîn temaşekê ne em ne neçarîn lê wel me kirîn. Em hindê dagîr kirîn. Eh em neçar kirîne ku em temaşeyî film. Yan jî dramayên Tirkî bikeyn. Boçî me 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 dramaya Kurdî nîne, boçî me filmên Kurdî nîne. Boçî civakê me welekî lê pitir heza stranên Tirkî hebin jî yên Kurdî hebin. Boçî hunermendê me li Kurdistanê ev siruştê hindê can hindê xweş çitin li Tirkî min girtî yan jî Îranê yan deveyî welatî klîpa xwe çêketin û bêtir nav Kurdistanê de parve biketin. Ev hemî kultur e mana wê yek mîndin. Dîsa tiştekî dî jî hey kultur jinê gelek kulturê Kurdan parastibû hewa serdemekî destnîşan kirî. Rojekê di nava perlemanê Tirkiye de hate gotin her dema me jina Kurd dagîr kir wê demê piştrast bûm ku me netewa Kurd hemî dagîr kir. Te wisa yanî mecal bo min çêkir ez vê pirsiyarê ji te bikim. Li Rojhilat, li Başûr, li Rojava, li Bakur jina Kurd şiyaye şoreşê bike? Belê. Me gelek jin hene bes mînakin em bêjîn. Ne rêkxistin û kom. Eger em bêjîn yê teyn negeştîne çi encama bîtin em bêjîn beşekî Kurdistanê. Em çawa yani ev hez kem tu çekê ron te. Niha Rojhilatê Kurdistanê me Leyla hebû. Ruha wê şad bîtin. Mînakek bû. Niha me pêşmerge heye, pêşmergê demokrat me heye. Gropeke bes hêj me encamê wê nedîtine. Em heftiyê sê car ez ê dibihîzim du jin, keçek, zarokek ya mê li Rojhilatê Kurdistanê ya tête kuştin, ya xwe disujîtin, ya xwe dixendiqîn, yan ya tête sêdaredan, yan jî heta nikê zîndanê ve bi gelek hêceta ku li vê dawiyê bi hêceta koronayê koronaya girtî ya mirî. Eger em bijîn Rojavayê Kurdistanê em spasiya Markîsî dikin. Ku parta wî em bêjin bi zava wî wêrê ser hilda ku gelek geşa xwe hebû êdî bandor li Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê kir ku zîka xwe ji wê çanda an bêjin wî kulturkirinê Sûriyê rizgar biket û jinên me êdî pêşengiyê werbigirin xwe di aliyê felsefî de pêş bêxin di aliyê çekdarî de êdî em bêjin Bûdelî ve hat xwe rêkxistin bikin ev rike ku nav û dengê me li teva cîhanê deng vedaye li Rojavayê Kurdistanê. Em qerdarên wan ayne. Em bêjin Bakurê. Kurd qerdarê Marks in. Belê. Fikra Marks. Fikra Marks. Belê. Wekî dê em bêjin Bakurê Kurdistanê me gelek jin hebûne fêdayî daye em bêjin. Canê xwe qurbanî me kiriye di aliyê nivêsandinê de, di aliyê çekî de, di aliyê zihnî de, di aliyê rêkxistinê de. Me gelek jinên mînak hebûn Zarîfe xanim. Ku yekê ji wan bû bêjîn Mama Nêrgis yekê ji wan bû ku serkêşiya artêşa Hekariyê dikir. Gelek jin hebûn dema ku li ser navê artêşa Kurd çûne şerê Romiya. Digotin em bêjîn wana vî demî de digotin mêrên Kurd xwe li pe pişt kirasê jina vedişêrin. Hin tirsinok in, hizir nedikir ku jin yê pêşengiyê dikin. Bes hem di wî alî de jî em bêjîn 40 sadiya jinê me ketine bin bandora dagirkeriyê. Niha ew hevjîna Erdoganî du tayên bêjîn kompanya cilûbergên wê yên ebayên xelîcî û hîcaba wê hey li Hewlêrê. Em bêjîn paytextê Kurdistanê êdî kulturê xwe di nav Kurdê de belav diketin û em bêjîn eger Hewlêrê hebe li Bakurê Kurdistanê wan çend hene. Eger em bêjin Başûrê Kurdistanê jinên me şoreşgiriyê yan ne? Em hîç qonaxa şoreşê derbas bûn. Eger em bêjin yê derbas bûn heke em derbas nebûne ev bike pêwîstî me şoreşekê heye. Bes ku em bêjin em yê rizgar bûn û me şoreşa kir. Yani hûn gehiştina qonaxa hûn berhemê şoreşê bixwin? Belê em ê digeheştînê li gorî çi li gorî serûçav ne li gorî em bêjin cewher da çunku em dagîrkirîn em rojane dibînin bombebarana Tirkiye li ser xaka Kurdistanê li ser zihniyeta me. Başûrê Kurdistanê dema ku şoreşgirî jinên me dîsa ve di xwaringeha xwarinê de bûn her xwarin çê dikir. Hem girtî mînak em bêjin çek dibir ji bo pêşmerga li çiya. Rast e metirsî ciyana we de bû bes bo çî hate hat karê wê hate destnîşankirin bo çî wê çek nerakir. Bo çî Margaretê çek rakir hate kuştin di meseleke axa begî de bi hezar em bêjîn find û fêlan hate kuştin nava cihê xwe de Margaret êk ji wan jinan bû ku bi rastî jî dabîte destpêkek bo şoreşa jinê başûrê Kurdistanê. Dîsa vel başûrê Kurdistan me mînakê heyîn. Êyê ku şoreş kirî û ev rike jî lazim e pêdivî ye li ser jinên başûrê Kurdistanê me dîsa dest bi şoreşekî dikin û şoreşeka jinê ji ber ku çerxa 21ê divê bibite çerxa azadbûna jinê. Bel. Sit yanî te di nav axaftinê xwe de te behsê sosyalîzm û kapîtalîzmê jî kir. Yek wekî du civak yan jî wekî du çemser yan jî wekî du fikre yan jî wekî du muesker. Tu yanî wekî nivîser tu kîj va her du çemsera yan jî va her du komelgeha yan jî mujtemaa dibînît ku nirx û biha yan jî mafên jinê misoger kirîne û jina Kurd pak kiriye. Nav sosyalîzmê de yan jî nav kapîtalîzmê yan jî bê cihe. Em bêjin sosyalîzm blokekî îştîrakî bû. Bu welatên zilhêz de yan bêjin wekî Amerîka nehate qebîlkirin ev blokê îştîrakatiyê. Eger wisa ba bi rastî jî hewa niha berdewam be ez nizanim ka da jin gihîte çi pileya berzkirinê di mijara pêşengatiyê de û maf û azadiya xwe de. Çunke sosyalîzmê ew blok bû bi rastî jî ku jin bi cewher gihande pêşengbûnê, gihande em bêjin kursiya serokatiyê. Bilakisî wê em bêjin kapîtalîzmê ev jinên gihandîne kursiyê, ev jinê înayîne pêş wekî robotekê înayîne pêş. Mesela aborî de her tiştekî di berjewenda aborî de dî wî tiştî kin. Jinê jî wekî robotek înne pêş. Hem mêrî jî hem jinê jî lê dîsa ku jinê înte pêş ji ber ku jin mijareke evrike jî bi rastî em bêjin ya dijwar e wekî agirekî ya hil e. Her kesî xwe nêzîk kir, her kes nizanî çawa xwe nêzîk kir, destê xwe digihîne disijin. Kapîtalîzm jî wisa yanî jin îna pêş lê dîsa ve wekî robotek eger xwe gihandibî te cihê serokatiyê. Bes di navbera her du ka de em bêjin sosyal demokrat ev rike cihê xwe girtî ku em bêjin Merkeleke gihandiye kursiyê. Lê dîsa ve Merkel jî bi zihniyeta xwe neçûye bi rastî jî di aliyê robotkirinê de çûye. Bes dîsa ve jî me pê baş e ew jî dibît rojek bêtin di aliyê cewherî de xwe pêş bixin. Jineke dî cihê bigirin. Em bêjin jinek li Fînlanda bûye serokwezîra wê hikûmetê em pê keyfxweş bûn. Ev jî her sosyal demokrat e. Sosyal demokratê yanî em bêjin cihê xwe îna bi rastî jî ku jin îna îne pêş nava siyasetê de em pêş êxistin aborî de civakî de îna ne pêş. Em bêjin jina Kurd cihê xwe li kîrê girtiye, cihê xwe li navbera her du ke de negirtiye. Ne di navbera wê de ne jî wê ye ne jî wê ye. Jina Kurd ez naşêm bêjim ji ber ku em miletekê rizgarkirî ne, neyê serbexwî ne. Em dagîrkirî ne ji her çar aliya ve, di aliyê zihnî de û zihên giring e. Eger zihên azad bû êdî tabî yanî ji derve te dê azad bîtin. Jina Kurd hêjta bandora olî ya li ser zihniyeta wê hey. Piştî gehiştiye nûke em ketîne çerxê 21-ê de. Yanî jina Kurd nûke li vî vê serdemê tu çawa bînî? Jina Kurd di aliyê pêşkeftinê de di meseleyeke kapîtalîzmê de jî de. Nizanî jî kapîtalîzm çi ye. Guhartinên bi ser de hatîn yanî wek bijin naverokî ne yan jî bes ruxsar in. Bi tenê ruxsar. Tenê ruxsar. Cewherê xwe de azad nebe taybet başûrê Kurdistanê. Zihniyeta wê dîsa vedigertin bi meseleke olî û ew oleke em bêjin yê dogma ku çi olên dî qebûl neketin yan em bêjin nehatiye reform kirin. Jinê li ser xwe çespandiye û nizanî jî ka naveroka wê olî çi ye, kengî hatiye û ji bo çi hatiye û heta dimahîke. Û hemî ol û tiştekî taybet di welatê wê de û parêziya welatê wê de hatine ji nav birin û nizanî ter ka ev e çi ye û çi mijar e û çi mesele ye û kapîtalîzm çi ye û sosyalîzm çi ye û sosyaldemokrat çi ye û lîberal çi ye van mijara hemiyan nizanî de. Sit yanî hindek cara dibêjin têgeheke yan jî dibêjinê mefhûmeke muhim yanî wek dab û nerîtin civakî ne yan jî Jê dibêjin heqîqeta mutleq yan jî rastiyên mutleq çi bi navê Xwedê yan jî namûsê li nekî jina Kurd û Rojhilatî yanî ev heqîqeta mutleq tu çawa dibînî yanî reya te li ser çi ye? Çawa anku Yani hindek tişt hene mesela dibêjin tişteka mutleq e heqîqeteka mutleq e bi navê Xwedê yan jî bi navê namûsê ye li dijî jinê tête bikarînan. Bele, dirust e. Bo çûna te li ser vê? Ev ho Xweda tiştekî cuda ye li gorî min. Ev nêrîna min e. Wekî tak ez dibêjim. Hindek ol hatine ku li gorî dilê xwe, li gorî berjewendî ho Xweda bi kesayetiyekê reng kiriye, wekî endîşeyekê danaye, wekî efsaneyan danaye. Bi rastî jî hatine gotin yanî ev mijareke asmanî ye yan ev mijareke felsefî ye heta dawiyê em bêjin. Ev olên hatin pitiriya wan ev olên ew ê dogmatîst. Yên ku aqilê mirovî dikirin naberdan gelek zehmetî tine berdan. Mirov ta digihîte radeyekê avabûnê hişyariyê dişêtin xwe jî tewaw biketin û xilas biketin, rizgar biketin. Jin jî min di destpêkê de di mesela olî de jin hatiye amûrkirin di nava çavên olî de. Taybet evên ku pêşengî kirî. Ev meseleke ku em bêjinê ar kiriye di mêşkê mêran de. Tiştekî bi navê exlaq kiriye namûs. Ev namûse tenê di kesatiya jinê de hatiye dîtin. Kewate me muşkilek gel eqlî heye. Tenê gel me zihniyetê heye. Zihniyetê. Zihniyet çi ku hêj em bêjin îdeolojiya ya bûye zihniyet. Zihniyet ev ku tête parvekirin ser mileta ser civakê. Ev zihniyet ya wisa vê zihniyeta mêr û jinê kirî. Mêr timî yanî exlaqê xwe Namûs, em bêjin namûs tiştek nîne, namûs mijareke olî ye înaye pêş, exlaqe kiriye namûs. Ev namûs tenê di cesedê jinê de tête dîtin. Gelek cara yanî taybet jî em civakê kurdî em ser evînê hatin mijareke namûskirin û jin hatine kuştin û kiç hatine kuştin. Eger xwe evîneke çenda paqij bî jî bîtin bi fêl û fêlbaziyê gelekê biçikî sebeb bite ser mijara namûsê. Bî carna zana mêviyaye ev jin ji nav biçi dinya kiriye mijareka namûsê. Di vê mijarê jî de gelek car dema ku babên me yan birayên me yan pismamên me dema ku jinê dikujin dibêjin em di namûsa xwe paqij kin. Eger mirov baş hezira xwe tê de biket erê enî berî enî ev gav ev jine ji nav çîtin namûsa te bû te vedigerî te ve Yanî eger jin ji nav çim wana de dimîne bê namûs, bê exlaq. Ev tişt ev defter namî tu çawa jinekê bî heqî deye xwe jinekê bikujî. Dîsa jî yanî ev kuştina mirovan bi navê namûs û bi exlaq ew çi exlaq e? Ew exlaq wijdan e, ew çi wijdan e qebîl ketin ser mijareke ew qasî biçîk ar e kiriye serê mêrî de tund kirî dema ku jinê kiçê dibîn ser mijareke biçîk jî tund dibîtin û ji bîr ketin ku mirove ji bîr ket minaqişê gel ketin ji bîr ketin peywendiyeke xurt wekî heval gel çêket mişkîle çi bû arîşe çi bû bingehîna vê bêjin sedemê vê çi bû ji çi hatiye çima dê ku jî rêkê bû çî bikuştinê bey ser mijareke namûsê ku heta ev rojî em çerxê 21 de jina ser mijara namûsê tête kuştin. Sed ev pirsa yenê bêhtir girêdayî wek dibêjin eqliyetê û zihniyetê. Baş eger em bixwazin ev vê krîzê çare bikin. Em dişkirî dest pê kin. Ez dibêjim destpêkê de avakirina dayikê. Çi ku dayike zarokî perwerde dike divê tin dayik bête azadkirin. Kengî dayik jî azad bî dema ku em ji dagîrkeriyê tewaw bîn. Ev e jî rastiyek e. Çi ku em dagîrkirîne her çar aliyan em çi qasî hewl bideyn ez nuke hewl bidem xwe perwerde bikem xwe ava bikem dîsa ve ji çavê min ê lê topbarana li hinda serê min têde kirin ez ê çi li wê azadiyê kem. Divê tir em azad bibin ji aliyê xwe welatê xwe xaka xwe em azad bikin. Dûra ew zihniyeta me heye ku me hez kiriye em azad bikin, hişyar bikin, em dest pê bikin û vê krîzê di nava xwe de rakin. Bi rastî jî yanî me Kurd wekî em bêjin netewe Kurd me krîza zihniya heye. Temaşeke ji aliyekî zihniya me wekî Tirkan e em hizir dikin, wekî Farisekî hizir dikin, wekî Erebekî Faris dikin. Ku em Kurd vedigerin 600 sala pêş zayînî hem hebûyne. Em bû çi tên wekî dewletekê ku Tirkî em hizira wana bi xwe bînin. Em wekî wana hizir bikin me zihniyeta wiha bibî wate em e krîza zihniya heye wekî ez Kurdek jineke Kurd min zihên nîne a serbexwe ya azad. Min zihniyeta kesekê diya wergirtî bandora zihniyeta derdorê min ya hatî bû min. Zihniyet jî ji endêşekirina wan wêneyayê dikevî te ber çavê te bû te dihêlan. Ew tiştê tu bi çav bînî ew zihniyet bû te çêdibîtin. Di kengî zihniyeteka ciwan ya paqij Em bêjin ya wijdanî me hebîtin dema ku em hindek wênê ciwan dibînîn yên exlaqî yên wijdanî em dibînîn. Sit ez ê dumayek pirsyar ji cenabê te kim. Çi bûn yanî wek dibêjin egerên serekî yê ku jin bibîte kole? Û aya jin jina Kurd noke ji koletiyê rizgar bûye? Bele. Pirseta dawiyê hemî vegerandine bû ser pirsên me yê destpêkî hemî dîsa ve dîrokê de dema ku zalama dest bi hesûdî bi karê jinê bi keda wê berhemet wê îne yo xwedawendî a wekî dayika xwedawend em bêjin dayika xwedawend hesûdî pê birî êdî şer kirî tund û tîjî bi kar îna yo cihên jinan yên pîrozkirîne cihên leşfiroşiyê û bazirganî bi jinan kirî êdî jin hate kolekirin di wî demî de. Her tişt ji jinê hate standin. Êdî jin bi rastî jî yanî hestek li dev jinê heye. Eger jin xwe ji wî hestî rizgar neketin, Sedî kole bîtin. Dema hate kolekirin êdî kete jêr bandora wan desthilatî de hatî nû bû koleya wan sîstemê hatî. Her çi sîstemê hatiye ber kole. Heta ev rûke jî eger em bêjin jin kole nîne, erê bû çî me ser rûkeka jin nîne. Mamosta Hêlan Çiya zor zor spas ku tu vê xelekê beşdar bû li gel me spasiya te dikim. Bînerên hêja spasiyek taybet bo pirtûkxane û qehwexana rewşenbîrî ya Qubahan li Duhokê. Xeleka me bi domahê ket heta ji van ek dîtir bimînin şad û bixtewr.